Pêşî ka herin me ji milet pirsî ew li zarokê xwe çawa dinêrin, çi dikin, hey jî çi dimînin. Em bersivê wan guhdarî bikin, paşê li vê derê em ê bersiva te jî bidin, liya wan jî li serê şîrove bikin. Em ê hay ji xwe û ereba hebin û xwe nekin nav tozê de û ji xwe re bileyzin û nû kes pev neçin û ha ewa. Ya wan bê germe bera dernekevine ber germê germe û ya di dua jî em bê hay ji ereba hebin li wan nexin. Zarok in. Hîn eynên îş nakin bê kuruma tu zarok î. Ha yanî zarok çi bikê neqem heta. Wallah zarokê xwe gom derdixine derve em hej vê hene çavê me li wa ya. Ji bonî terefîqê, ji bonî ez ji te re bêjim tiştekî olumsuzluk bê. Em çavê me zarokê me ya. Çawa bi silametî em ji mal derdixin em dixwazin wilo silametî bîne malê. Zarok geleca me ya. Îro her kes kî yatırıma xwe li tişkî dikê ê hine şexs nezê yatırıma xwe zarokê xwe dikin. Zarok zengîniya dinyayê ye. Zaroka baş bê ya axretê ye jî. Zengîniya axretê ye jî. Te got zarokê we atêşa wê derket hûn çi dikin? Atêşayê derket em cilê wa ji wa dikin em ava cemidî li wa dikin em cilkê şil dikine bin çengê wa em wa dibine xistexanê em şirûba atêşê didine wa. Berî hegê betanî metanî bi serê wa de. Na ew wilo yekcar wê nexweş kevin wê hewalê geçirmîş kin. Ne baş e ne li hewalê. A ne baş e. Yanî însan ku atêşa wê derket zarok gerek yek çi bike jê? Gerek yek ava cemidî lê kê, gerek yek paçika şilkê bike bin çengê wa, gerek yek şirûba atêşê bidiyê, gerek yek bavêje qistexanê. Gerek îlaç bixwin. Herin hastanê. Mesela ateşê de derket, li malê ateşê de derket tê çikê? Ya te wê çikê ji te re? Ew îlaç bidê min. Ew bêjê raza. Berê sana dinixume dem nema dinixumînin. Hemû hînik dikin. Em dên bira hebkê hînik bibe û çaxê zêde carsê hîn zêde bibe. Pir zêde bibe mecbûr em îlacekê dibin bin doktor. Hey çare nebe. Ema li malê em were berê em ji xwe rûyî ateşî û dalixin. Bi rê bi rê paçika serê wî dikin ava cemilî bi çengê wî serê wî eyna wî ya jî ava awek hînik lê dikin ê hebkî hînik bibe. Danê wê çaxê em dibin mecbûr em dibin xestê. Ateşayê derketek cilê wê jêkê paçikî şilkê wilo ava cemidî laşêxê û bi derxê derve ber hewayê bistenê wê wê baş bî. Bira qistexanê û cilkê şil dikin dêne ser serê wa û em bi şerûbê didine wa û ha wa. Carna em paçik dikine nav avê de şil dikin bê mane dikine bin çengê wa de li ser çavê wa dideynin pê çavê wa. Ha em serê wa jî bi ilik ava ilik em wa dişon. Erê wilo carna wilo betanî ba derdiketin jî lê ne ku ateşê wa derkeve ku mirov wilo bêzekê şilkê û ser serê wa û ser devirkê wa deynê ew. Wê kêliyê em dirajine wa em dibine doktora, em dine xestexana. Ew îşê doktora ye, îşê hekima ye.